Êraq weke landika şaristaniyetê tê naskirin, digel Someriyên resen û Babiliyan ku yekemîn kodên yasayî yên nivîskî berhem înan, her wisa bajarê Or hebû, ku di Încîlê de weke cihê jidayikbûna Îbrahîm bi nav dike. Li gorî Kewser Esker serokê beşê zimanê Siryanî li Zanîngeha Salaheddîn li Hewlêrê, zimanê Siryanî hatiye paşguhxistin. اللغة السريانية هي نوعا ما. Zimanê Siryanî hatiye mandlakirin, lê em neşên bêjîn zimanekê mirî ye, ku heta niha jî xelk pê diaxivin. Her wisa çend nivîser û kesayetiyên ayînî hene ku giringiyê pê didin, lê bêguman bin hereşê de ye. Berî sala 2003 ku Amerîka welatê dewlemend bi neftê Êraq dagîr kirî, 1.5 milyon krîstiyan tê de dijiyan, lê îro piranî şîe û sunneyên misilman in. Her wisa Kurd, krîstiyan, êzidî û kêmaniyên din e û zimanê fermî Kurdî û Erebî ye. أو المتحدثين بهذه اللهجات. Dema ew kesên bi zimanê Siryanî diaxivin ji Iraqê derdikevin diçine Ewropa û Amerîka û welatên din. Em hest pê dikin ku êdî nifşê duwem û sêyem vî zimanî nizanin. Di van 20 salên dawî de ku hêrişa hovane ya Dewleta Îslamî li sala 2014 de bû, hejmara rûniştvanan nêzîkî 400,000 kesan kêm bûye ku piraniya wan li Bakur dijîn. الآباء الدومينيكان لعبوا دور جدا كبير. Bav û kalên Dominîkî di parastina mîrat û ayîn û nûjenkirina weşanê de rolekî mezin hebû. Beşa Esker zimanê xwe fêrî 40 qutabiyan dike ku pitir ji wan li Bexda dixwînin. Li gorî Wezareta Perwerdeya Siryanî, zimanê Siryanî li 265 qutabxanan li seranserî Êraqê tê xwendin. تم تدمير كثير من المخطوطات. Di şer û bûyerên dîrokî û siyasî de gelek destnivîs têk çûne. Ji ber vê yekê ev navende di parastina wan de beşdar bûye. Destûrnivîsa herî kevn ya zimanê Siryanî vedigere sedsala yekem û duyem berî zayînê. Di sedsala pêncem û heftem gihişte astê herî bilind. Di wî wextî de zimanê Siryanî di axiftinên rojane de dihat axiftin, di edebiyatê, zanistê û rêveberiyên giştî de dihat bikarînan. Di sedsalên heftemîn û berî hatina dewletên Îslamî piraniya xelkê bi Erebî diaxiftin û di sedsala 11an de zimanê Siryanî paş ket. قدمت برنامج كروخيا. Min bernameyekê bi navê Geşt pêşkêş dikir ku me serdana Bexda û deverên din dikir. Ew bi zimanê Suryanî dihat weşandin lê me di gera xwe de bi zimanê Erebî hevpeyvîn di gel xelkê dikir. Tevî şerê ku bi dehan salan Êraq wêran kiriye, bi sedan pertûk û destnivîsên Siryanî mane. Civata Krîstiyanên Êraqî kenalek televîzyonê vekirîne wekî beşek ji hewldanên parastina zimanê xwe ku berev nemanê diçe. جيلنا اليوم لا يبالي بتعليم لغته الأم لأنه Nifşê nû ne mereqdarî fêrbûna zimanê dayikê ye. Ji ber ku dayik û bavên wan û berpirsên me dibêjin zimanekî mirî ye û bi kêrkesî nayê. Lê berûva jî fêrbûn û parastina zimanê Siryanî giring e bû mîrat û nasnameya me. Sala 2014 çend rojan berî çekdarên Daeş bi ser beşek ji Bakurê Êraqê de bigirin, qeşeyê serekiyê Katolîk Kildanî ji bajarê Mûsil derket û komek destnivîsên Siryaniyan û pertûk ji destê wan rizgar kirin. Niha nêzîkî 1700 destnivîs û 1400 pertûk ku mêjûya wan vedigere sedsalên 11 li navenda destnivîsên dîjîtal ya Hewlêrê ne ku ji aliyê Ajansa Çandê ya UNESCO û Ajansa Amerîkî bo geşepêdana nêvdewletî tên parastin. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.